Drejahiya jiyana min, evan deh bazinka hez yadaya xezana me. Eger te bivedin ku rojeke ew bute bin, ya pedviyel ser te tu bu min diyar key, ku tu hindeye pezi ku wana pelgiri. Ef axiftine babi Shang-Chi li zaroki niyawi gud bune. Çîroka vî filmî jî her li ser kesa diya Shang-Chi ye, ku pedviye ev kesa li beramberî rabirdoyê xwe birawistîtin. Pedviya serbî rekeka dirêj birîtin, ku di vê rekê de dê gelek tişta zanîtin, da ku bibîte ek ji mezintirîn qahreman yên ku cîhanê diparêzin.